Roja Duşemê 4ê Gulana 2020ê, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Siûd El-Mella nameyeka sersaxiyê bi boneya koçbarkirina hunermendê Kurdistanî û Pêşmerge Seîd Gabarî arastî malbata wî û gelê Kurd kir. Di nameya Mella de hatiye, Malbat û kesûkarê hunermend Seîd Gabarî û hezkiriyên wî bi dilekî êş noçeya koçbarkirina hunermendê Kurd yê rêzdar Seîd Gabarî Xwedê jê razî gehişte me. Ji destpêka wî ya hunerî ve pabendî doza Kurdî û welatê xwe bû û ji ber çalakiyên wî yên hunerî rastî gelek sitemkarî û zoriyê ji aliyê desthilatên ewlehiyê li Sûriye û Iraqê hat. Lê tevlî wê yekê wan kiryaran nikarî wî dûrî rêka wî ya hunerî û xebata wî bike ta ku bo ji hunermendên herî navdar e. El-Mella di nameya xwe de serbar kir û got ku Gabarî bi zanebûna xwe û dîtina xwe ya rast û cuda dihat naskirin û ne tenê di rêya hunera kurdî re xizmeta gelê kurd kir, lê tevlî meydanên xebat û siyasetê û ragihandinê û civakê jî bû û di wan waran de jî weke çawe di hunerê de serkeftî bû, serkeftin bi dest ve anî. Di dawiya nameya sekreterê PDKSê de hatiye, koçbarkirina hunermend Seîd Gabarî di demekî de ku di bilindtirîn astên danê de bû hat. Dilê me kul kir, lê li şûn xwe keltûrekî hunerî, rewşenbîrî, dewlemend ji nifşên bên re hiştiye. Em sersaxiyê ji xwe û partiya xwe û gelê xwe yê Kurd re bi vê êş û kulê dixwazin. Siûd El-Mella, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, 4ê Gulana 2020ê.